Slav rêz temaşevanê hêja, bultena saet şeşê êvarê ez ji we re pêşkêş kim di destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Serkirdeyekî ENKS'ê dibêje, wan daxwaz ji Amerîka kiriye ku bibe garantorê danûstandinên ENKS'ê û PYD'ê, lê Amerîka ew yek red kir. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi sedan malbatên Ereb li şûna Kurdan de têne bicîkirin. Li Kobanê û Girê Spî, Rûsya û Tirkiyê gereke hevbeş encam dan. Hevdemê gurbûna şer û pevçûnan li Idlibê û derbederbûna bi dehê hezaran grûpên çekdar berê xwe didin Lîbyayê. Li bajarê Qamişlo jî welatiyekî Kurd bi kuştî hate dîtin, hîn jî sedem nehatine naskirin. Dubare silav. Roj bi roj hejmara malbatên Ereb yên derbider li Efrîna Rojavayê Kurdistanê zêde dibin û li şûna Kurdan de têne bicîkirin. Jêderên xwecihî tekez dikin ku ji dema şerê Idlibê giran bûye û ta roja îro bi sedan malbatên Ereb di malên Kurdan de hatine bicîkirin. Li gor çalakvan û şopîner û xelkê Efrînê dibêjin ku metirsiya guhertina demografiya herêmê êdî berçav bûye û rojane rêjeya Kurdan li Efrînê kêm dibe. على طريق معراتة كفر شيب هي باستلام اخوتنا فرقة الحمزات اللي بيعرف حدا عائلات مهجرة من ادلب وما حول ادلب يرسل على هذا المكان والاخوة بالحمزات رح يقوموا بتجهيز المكان وتقديم الخدمة للمهجرين ان شاء الله. Fuad Elîko, serkirde di Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di lêdwanekê de ragihand ku wan daxwaz ji Amerîka kiriye ku bibe garantor ji danûstandin û rêkeftinên ku eger di navbera ENKS'ê û PYD'ê de were encamdan û îmzekirin. Lê Amerîka ev çend red kir û got ku bi tenê ew piştevaniya nêzîkbûnekê dike û nabe garantor. Serkirdeyekî Kurdê Rojavayê Kurdistanê dibêje ku Amerîka wê li navçeyên petrolê bimîne û rê nade ku çareserkirina krîza Sûriyê bikeve destê Rûsya û Îranê de. Fuad Elîko serkirde di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di lêdwanekî de ragihand ku Amerîka navçeya petrolê li Sûriyê weke karteka fişarê bi kar tîne da ku Rûsya û rejîma Sûriyê neçar bike ku bi çareseriya siyasî ji krîza Sûriyê re di rêya Netewên Yekgirtî ve razî bibe û rêgirî li zêdebûna hejmûna Îranê li deverê bike. Fuad Elîko da zanîn ku ta niha siyaseta Amerîka li rojhilatê Çemê Feratê ne zelal e û tu aliyek ji stratîciya Amerîka tênagihe. Lê ya herî zelal di siyaseta Amerîka de li rojhilatê Çemê Feratê ew e ku Amerîka ji navçeyê venakişe. Derbarê nêzîkbûnê di navbera ENKS û PYD'ê de serkirdeyê di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê got ku Amerîka ne cidî ye di vî derbarî de û bi taybetî ku Amerîka tenazul ji xaka Kurdistana Sûriyê kir û ew navçe ketine bin destê Tirkiya, rejîma Sûriyê û Rûsya de. Herwiha Elîko got ku doza Kurdî li cem Amerîka ne cihê giringî ye. Ji ber eger doza Kurdî li cem Amerîka giring ba, Amerîka ji navçeyên Kurdî ve nedikişiya û bo Rûsya û Tirkiya û rejîma Esed bi cî nedihişt. Fuad Elîko got ku me daxwaz ji Amerîka kir ku bibe garantor ji danûstandin û rêkeftinên ku eger navbera ENKS û PYD de werine encamdan û imzekirin. Lê Amerîka ev çend red kir û got ku bi tenê ew pêştevaniya nêzîkbûnê dike û nabe garantor. Serkirde di Encûmena Niştîmanî ya Kurd de derbarî vegera leşkerê Roj bo Rojavayê Kurdistanê got ku di sala 2017 de Amerîka razî nebû ku leşkerê Roj vegere Rojavayê Kurdistanê. Ew jî bi bihaneya dirustbûna şer û pevçûna navbera leşkerê Roj û çekdarên PYD'ê de û tekez kir ku vegera leşkerê Roj pêwîstiya wê birêkeftinê ye navbera ENKS û PYD'ê de. Hêzên Tirkî û Rûsî dewreyeke leşkerî hevbeş li her du bajarên Kobanê û Girê Spî yên Rojavayê Kurdistanê encam dan. Jêderên xwecihî ragihandin ku îro hêzên Tirkî û Rûsî dewreyeke leşkerî hevbeş encam dan ku ew dewreya hevbeş ji gundê Xerîb dest pê kir ta gundê Serzorê li rojhilatê Kobanê û hin gundên li rojavayê Gondewarê Girê Spî li xwe girt. Ev e çarem dewriya leşkerî ya hevbeş e navbera Tirkiye û Rûsyê de li bajarê Kobanê û Girê Spî yên Rojavayê Kurdistanê têne encamdan. Welîd El Muallim Wezîrê Derve yê Rejîma Sûriyê dibêje ku Tirkiye li ser siyaseta cînosaydê li nava xaka Sûriyê de berdewam e. û Tirkiye di demeke nêzîk de ji Sûriyê venakşe û got ku Tirkiye pabendî bi rêkeftinan nekiriye. Wezîrê Derve ya Rejîma Sûriyê Welîd El Mualem di hevdîtineke de li gel kanala RT ragihand ku Tirkiye li Bakurê Sûriyê siyaseta Paktawa Regezî ango cînosayd cîbicî dike li Cerablus û li Efrînê jî weke dagîrker navê şeqam û tex û kolanan diguharê û sîstemê xwendinê jî guhartiye. Welîd El Mualem Wezîrê Derve ya Rejîma Sûriyê derbarê hebûna Tirkiye li bakurê rojavayê Sûriyê got ku Tirkiye pabendiyên xwe bi cî nekirin, hêzên xwe ji navçeyê venekişandin weke çawa li gel Rûsya rêkkeftibû. Derbarê rojhilatê Feratê û Cezîrê Wezîrê Derve ya Rejîma Sûriyê got ku hîna rêkkeftin navbera Rûsya û Tirkiye de li holê ye. Lê rehenda siyasî ya Tirkiye li navçeyê metirsîdar e û Tirkiye kar ji bo paktawa regezî dike, xelkê bêgane li cihê xelkê resen bi cî dike. Derbarê pirsyara ku gelo rast e Rûsya û Êran garantor in ji rewşa Sûriyê re, bi taybetî hebûna demkiya hêzên Tirkî li nava xaka Sûriyê, Welîd El Muelim got ku ez nikarim bêjim ku Rûsya û Êran garantiyê ji vê çendê re dikin. Ku Tirkiye bi katî di nava xaka Sûriyê de ye. Lê ya eşkere ew e ku Rûsya û Êran tekezî li ser wê çendê dikin ku hebûna artêşa Tirkiyê di nava xaka Sûriyê de demkî ye. Her wiha Wezîrê Derve ya Rejêma Sûriyê got ku ew ê li ser erdê tê encamdan û bi taybetî li Efrîn û Cerablusê ji guhartina demografî û guhartina navê şeqam û tex û kolanan, her wiha guhartina programê xwendinê wê çendê dê xuyakirin ku Tirkiye Di demeke nêzîk de ji nava xaka Sûriyê venakişê. Welîd El Muelim derbarê dirêjiya qeyrana Sûriyê got ku eger di destpêkê de hendek saziş navbera aliyên nakokdar de hatibe kirin, qeyrana Sûriyê bi hemû salan dirêj nedikir û gelên Sûriyê wê vê qonaxa zehmet jî derbas bike. Di dawiya gotinên xwe de Welîd El Muelim got ku bi tenê çekdarên rejêma Esed şerê rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê kirine, Amerîka berpirsên DAIŞ'ê diparêzê. Rejîma Esed di êrîşa xwe de bo ser bajarê Idlibê de berdewam e û heta weke niha kariya sê xalên çavdêriyê yên Tirkiyê li bajarê Idlibê kontrol bike. Çekdarên rejîma Esed di kontrolkirina xaka Idlibê de berdewam in. Karîne biçine nava xaleke çavdêriya hêzên Tirkî ku li derdora parêzgeha Idlibê ava kiribû. Rewangeha Sûriye mafê mirovan ragihand ku grûpên çekdar û îslamî ji navçeyên Kefir Yasîn, Babolîn, Sehyan û Mearet El Hetat li ser rêya navdewletiya Heleb û Şamê vekişiyane. Bê ku zanyariyan bidine xuyakirin û rejêma Esed jî ji aliyê xwe ve berew pêş ve çûwe û navçe kontrol kiriye. Her li gorî ku Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan belav kiriye, piştî kontrolkirina xalên serman li Idlibê û rojhilatê Yermûkê li Hemayê, xala çavdêriya hêzên Tirkî li bajarokê Mearet El Hetat ku sêyem xal e dikeve bin kontrola çekdarên rejêma Esed de. Şeva borî çekdarên rejêma Sûriyê kontrolkirina bêhtir ji rûberê 320 kîlometrê çargoşe û bêhtir ji 40 navendê niştecihbûnê li parêzgeha Idlibê ragihand. Destpêkirina êrîşa çekdarên rejêma Sûriyê bo ser parêzgeha Idlibê di demekê de tê ku şandeke Tirkiye serdana Mosko kir û daxwaz ji Rûsya kir ku agirbest li Idlibê were ragihandin û êrîşa rejêma Esed bo ser bajarê Idlibê were rawestandin. Di vê derbarê de berdevkê Serokatiya Tirkiya ragihandibû ku Tirkiye daxwaz ji Rûsya kiriye êrîşan bo ser Idlibê rawestînê. Got jî ku rawestana şer li Idlibê wê bi serperiştiya Rûsya bê û Tirkiye niha çaverêya Rûsya dike. Di heman demê ku şanda Tirkiye serdana Mosko kiribû, Welîd El Muelim Wezîrê Dervê Sûriyê jî serdana Mosko kiribû li gel berpirsiyarên Rûsya civîn encam didan. Welîd El Muelim çendîn mijarên girêdayî bi rewşa Sûriyê ve bi taybetî weberhênan li Sûriyê ku rê bi kompanyayên Rûsya dane gotûbêj kir. Papayê Vatîkan di peyamekê de daxwaza vegera aştiyê bo Iraq û Sûriyê kir û tekez kir ku êdî nabe gelên her du welatan di nexweşiyan de jiyan bikin. Papa Fransîs Papayê Vatîkan bi helkefta roja dayikbûna Pêxember Îsa peyamek belav kir û tê de got ku nabe bi sedema cudahiya olî zordariya civakî were sepandin. Her wiha Papayê Vatîkan di gotareke xwe de daxwaz kir ku aramî û aştî vegere Sûriyê, Lubnan, Iraq, Yemen, Venzuela, Ukrayna. û welatên Efrîqyayê ku nakokî di wan de hene. Grûpên çekdar ên Artêşa Nîştimanî ku ser bi hikûmeta Sûriya demkî ve ne navên xwe tomar dikin da ku berê xwe bidin Lîbya û şer li kêlek hikûmeta Wîfaq de bikin. Li gor jêderên ragihandinê ku grûpên çekdar derfeta nivîsandina navan li Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê yên Rojavayê Kurdistanê herwiha herêmên Mertala Firatê wekû Ezaz û Cerablus û Babê vekiriye da ku berê xwe bidin Lîbya û şer li beramberî 1500 dolarên Amerîkî bikin. Ji aliyê xwe ve hin jêderan dane zanîn ku grûpên çekdar serxweşiya kuştina du çekdarên xwe li Lîbya belav kirine ku bi koka xwe ji bajarê Heresta yê Şamê ne. Ev liv û tevger di demekê de tê ku Idlib rastî êrîşan ji aliyê Rûsya û rejîma Esed ve tên bê ku grûpên çekdar bi hawara Idlibê ve biçin. Serokê Desteya Danistankara Sûriyê radigihîne asteme bi tenê bi rêya Komîta Destûrî ya Sûriyê ya pêşeroja krîza Sûriyê were çareserkirin. Nasir El Herîrî Serokê Desteya Danistankara Sûriyê daxuya kirin ku bi sedema nebeşdariya rejîma Esed di danûstandinên Komîta Destûrî ya Sûriyê û redkirina wê ji xişteya kar ya pişniyarkirî ji aliyê Şandeyê Navdewletî yê Taybet ji bo Sûriyê Geir Peterson gera duyem ya komîteyê bi ser neket. Her wiha Herîrî diyar kir û got ku eger piştevanîkirinek navdewletî cidî derbarê Sûriyê nebe, astem e ku bi tenê bi rêya Komîta Destûrî ya Sûriyê çareseriyek ji krîza Sûriyê re were dîtin û bi tenê wê derbaskirina demê be. Belê temaşevan hêja ez ê niha berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Herêma Kurdistanê. Dem baş birêz Newaf. Mijara herî kem Idlib e, em ê ji Idlibê dest pê bikin. Pêşhateyên dawiyê li Idlibê hûn çawa dinirxînin? Mebesta rejîma Esed çi ye? Rejîma Esed ji xwe ne ji cem xwe ye, biryar ne a rejîma Esed e, biryar a Emerîkî û Rûsî ye. Hinek bi hev hatin guhertin li hinek dever. Wek berê jî her wextê jî em dibêjin biryar ji biryara mezin a ye û ê biçûk bi wekalet tenfîz dikin biryarê. Ev biryara hanê mixabin cê mixabin nîye ji xwe gerek ev ev ya ji opozîsyonê re jî bê gotin. Ev opozîsyona ku pişta xwe daye Idlibê û berê xwe daye Efrînê û li Efrînê dixwaze bike weke ino pirsgirêk û qediya wê û hemû tiştê wê ketiye di Efrînê de û Dirbêsiyê de û Serêkaniyê de û Girê Spî de ne di Idlibê de ye. Ev ya muadela xurtbûnê ye. Ji xwe di rapora te de hat xuyanê kir jî rejîm nema gelkî guh didê mêza guftogoyê û diyalogê ji ber ku ew muadela di guftogoyê de a xurt û qelsa bi kar tînê. Îro roj dixwazê balansê xurtbûnê bi dest xwe xînê ji bo sibî li ser mêzê jî bi kar bînê. Ciyê bi rastî ciyê mixabinî ye îro roj li ber çavê xelkê û dinyayê wan ev bazarana li ser xwîna mileta dibe, li ser xwîna xelkê sivîl û mal û milk û zaroyê wan. Belê. Birêz Nawaf yanî mebesta rejîm û Rûsya rêya navdewletî ya ku bi M5 tê naskirin, mebesta wê ew e ku wê rêyê kontrol bike wek em zanin ku rê di navbera rêya navdewletî de navbera her du parêzgehên sereke yên Sûriyeyê ne, Heleb û Şamê ne. Mebesta wê ew e bi tenê wê rêyê kontrol bike yan parêzgeha Idlibê bi giştî di plana wê de ye? Ez dibêjim mebest ne mebest bêhtir mane bazarê de ye. Qediya qediya bazarê ye. Ew bazara hanê dibê di navbera Rûsa û Emrîkiya de dibê. Wê çi feyde bikê, çi sûde bikê, çitê ku îro bi dest dixînin dibêjin ev e, behra te ev e, kar bike, ê me jî me pişta xwe daye de me çavê xwe lê girtiye. Welle tiştkî dî tune ye. Ew wextê ku jê re giringiya wê ev danê de. Ji bedêla deverek dî ew a ku destpêkê de jî me got Sûriya bûye navça û bûye lîstikvan, hemû lîstikvanê biyanî ne, anha îro roj ew ew lîstikvan ew biryarê didin, rejîm û opozisyon û hemû çekdarên ku anha ser erdê wê wê wextê jî bi kar çekdar çek bi kar tanîn ji bo berjewendiyê vana îro roj gihayî warê hesabatê xwe veqetînin bazar tê de. Baş e, bi deh hezaran grûpên tundraw wekû Cebhet Nusra, Hereket Ehrar Şam li Idlibê hene. Ew grûp, ew artêş ku artêşeke bihêz e, ew ê çawa werin ji nav birin? Ew di wextekî de ji xwe her wextekî li gorî berjewendiyê yek tewsîf jî dibe, yek nav jî dibe, yek dibêje ev ya yan tendrewe ya baş e. Wextekî opozîsyonê tebeniya Cebhet el-Nusra kir. Îro roj wê bêje tenderewe ji bo bibêje ê min ez ji ber ber ku tenderewe ez berevaniya wê nakim. Bes mewzû ne mewzûê wê grûpê ku anha li wê de ye bi qasî mewzûê xelkê wê ye û bangewaziya xelkê wê û miletê wê û ewê ku anha derbider derdikevê û di mal û hal û xelkê xwe dixê taliya traktora de û trimbêla de nizanê berê wê li ku ye. Muşkile di wir de ye, problema mezin ew e. Problem ne çend çekdarê ku îro roj asê bûne li Idlibê ya li deverek dî asê bûn. Belê. Tirkiye wekû welatekî garantor li hember çi bêdeng bûye? Ez dibêjim ew jî di weke xwendina min di warê bazarê de. Di warê bazarê de û îro roj gelek deng jî derdikevin û bangewazî jî çêdibin û hinek protesto jî dibe. No ev bêdengiya hanê ka ser çi ye ala esas ê te destpêkê digot, digot Humus weke nizanim ku derê û Hemanze xeta sor e û Idlibê xeta sor e û hemû bûne xeta sor. Vê dawiyê hat warê bazara, bazar bûye jêr gotine ev mafê te ye, ev heqê te ye heta vê de ye, zêdetirî wê Divê te bas neke wê bisekine. Belê birêz Nawaf, li ser rewşa mirovî yanî wek em zanin ku parêzgeha Idlibê zêdetir sê milyon sivîl li wê derê ne. Çarenivîsa wan sivîlan wê çi be, bi taybet ku piraniya wan malbatên opozisyon ji rejîma Sûriyê ne? Wala tiştekî xerab e ji xwe weke yekî ku ew dibêjin yanî car carna em guhdarî li wan dikin ser ragihandinê bi rastî yanî însaniyet tu nikarî li wa binere ji halê wa ji ber ku tiştê dibin tiştê ku dibêjin xwezî me zanîba ji me re bigotana herin ku derê. Ji cihê xwe derkevin herin ku derê. Bes ji me re dibêjin ji vir derkevin û hûn ku ve diçin herin. Yanî ev a ku problema herî mezin e, a berpirsyariya koma navdewletî ye û a ku bi rastî zûtirîn wext divê çareserîk bibe ji vî wed'ê mesawî re ev ê xerab û divê hela serma û jivistan û yanî kes nikarî li çola jî bimîne. Belê. Beşek mezin ji wan malbatan birêz Newaf berê xwe didin herêmên Kurdî wekû Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê. Mana wan demkî ye yan bi rastî guhertinek ji herêmên ji demografiya herêmên Kurdî re çêdibe? Wala ku ew ji xwe di weke destpêka şoreşê de jî di verê ku hinek problem tê de bêhtir çêbûn xelkê berê xwe da devera kurdî û wê wextê jî miletê kurd singa xwe wan hembêz kir û got ev ya halak demikî ye bes bibê ew hala hanê xelk dev ji Idlibê berdin û bên bêjin dev ji mal û milkê xwe berdin û bên eynî wê Wê hala ku bi hev tebdîl kiriye bînin ewaya bi rastî tiştekî gelkî xeter e û tiştekî xerab e. Zûtirîn wext gerek carek dî mero li ser bisekinê evaya wextê tu ji mala wî berdidiyê de tînê deverek dî cî dikê ser hesabê miletekî dî ew miletê dî wî carê wê herê ku dê ka ew miletê ku hatiye dewsa wî nagirtiye xaniyê wî girtiye mala wî girtiye milk û emlakê wî girtiye Ew ê herê ku dê ev ya gerek zûtirîn wext berpirsyariya dewleta ye. Wek ême jî şanda me yê ji derve zêtirî carekî dibêje em guftugo dikin bi van dewletê xwedî biryar dibêje ebeden ême em ê qebûl nekin ew guhertina demografî çêbibe bi vê rengê hanê. Ser hesabê miletê deverê. Di destpêka axaftina xwe de Birêz Newaf te behsa muqayede kir, yanî bihevguhertin Idlib li hember hin herêmên din. Eger heye ku Idlib li hember rojhilatê Çemê Feratê be wekû rêkeftinek di navbera Rûsya û Tirkiyê de, bi taybet ku Tirkiye niha bêdeng e li ser rewşa Idlibê. Dijim rêkeftin navbera Rûsya û Amerîka de ne Rûsya û Tirkiya de. Tirkiye dawa ew jî dawa behra xwe dike weke di gelek cara de ew jî dawa behra xwe dike. Mixabin tiştên çêbûn destpêkê jî me digot ev miqayeda ku çêbû hat xelk dizanin hetanî PYD bi xwe terefek bû di vî wed'ê miqayedahanê de dizanîbû wê çi bibe. Ji bo bêdengiya Tirkî, Tirkiya re bibêje Tirkiya jî dewletek cîran e û seranserî sînorê Sûrî 700-800 kîlometre e, dixwaze behra wê hebe ew jî di nerîna min de, di dîtina min de behr dibe. Pişk dibê anha dabeş dikirin dibê Sûriya her yekî li gorî berjewendiyê xwe, li gorî hêza xwe, li gorî qeweta xwe devera xwe digirê bi cî dike. Baş e. Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê Birêz Newaf, ev e çend roj in behsa herêma Rojhilatê Çemê Feratê tê kirin. Ev yek rastiyek e yan bi tenê ragihandin e? Rojhilatê Ferêt ji xwe ez dibêjim ne gelekî tu rastiya wê tê de tune ji ber Rojhilatê Firat bi xwe hemû ne devera Kurdî ye û Kurd tê de ne ne zorbe ne ne xilbe ne. Kurd bêhtir di devera xwe de zorbe ne û xilbe ne. Rojhilatê Firat bêhtir a ku ji Emerîkiya re gerek e, gelek milet tê de hene û Kurd tê de kêmnetew e. Ana tu bêyî, tu bê neqşeya wê xweşik li ser bisekinê, Kurd tê de kêm milet, kêm pêkhatî Rojhilatê Firat de. Piraniya wan Ereb in yanî. Piraniya wan Ereb in û ji ber vê yekê tê we watê ti sûda Kurda tê de tune. Wek çawa 40,000 şehîd û birîndar û ew birîndarana hemû bûne kêm endam bê ti sûde bo berevanî di ber Rojhilatî Ferat de, di ber Reqa de, di ber Dêra Zorê de ev ya hemû jî çiştkî gelkî xerab bû gerek anha ême em wek Kurd dext û fişarekî bikin em bibêjin Ême em heger bi rastî wek Emerîkî jî dibêjin yekrêziya Kurda pêwîstiya wê heye, dirûrak e, gerek anha yekrêzî bibe, em bibêjin em Kurd li hev dirûn, ne em û xelkê Rojhilatî Ferêt, Rojhilatî Ferêt. Birêz Newaf ew mijar bêdeng bûye, mijara yekrêziya navmala Kurdî. Te dît beriya çend rojan gelekî germ bûbû, destpêşxerî hatibûn pêşkêşkirin, lê niha bêdeng bûye. Sedem çi ne? Ne, ew jî ew wexta ku bû hinekî gerekiya wê ji bo Emrîkiya hebû, ji bo van dewletê ku xwedî biryar û qerar bûn, xwestin dextek û fişarek bibe ji bo hinek bihanê hinek dewleta bisekinin, dixwestin tiştek wiha çêbê. Ê me jî wek ku peye de heta anha tu rastî di vê destpêşxeliyê û tiştek teqdîm nekiriye. A ku herî giring û dohnî jî belkî di birnama we de hat mewdûê girtiya ye. Mewdûê kurdiya ê girtiya ê herî sereke ye. Gerek zûtirîn wext girtî çarenûsa wan diyar bibe, bibêjin ji xelkê re çi bûye, gihîştine ku dê, li kî deverê ne. Evana di do nema karin bibêjin na yan muxtelif bin. PYD tu agahî nadane. Belê, belê tiştik nedane heta anha û a ku gelkî giring bibêjin ji xelkê re bibêjin çarenûsa wa ev e, dawiya wa ev e, gihîştine vêna ev girtiyana xelk hemû dizanin. Nema xelk bawer dikin bibêjin Fuad li ba me ye ya Emîr li ba me ye ya Cemîl Omer li ba me ye yan Behzad Dorsin li ba me ye yan ne li ba wan e. Li ba wan e bera bibêjin li kûdê ye aha. Gihiştine kûdê bera eynî li ser ragihandinê bibêjin zûtirîn wext eger bixwazin. Em jî li aliyê din jî em ji Emerîkiya re jî bibêjin bibêjin heger rast hûn dixwazin bi rastî jî bo Kurda û yekrêziya Kurda hûn dixwazin Me Kurd, em Kurd Kurd xwe li xwe li hev dirûnin. Çi şixulê me bi qesed û mesed heye. Şixulê îşê me bi qesed û mesed tune ye. Îşê me bêhtir. PYD heye, ev PYD ku xwe kir bi navê desthilata Kurdî, bi navê Şoreşa Rojava ma devera Kurdî de xwe kir desthilat û xelkê me kir kêm netew devera wê de. Ewa ku anha di rapora te de hat Kurd bûne anha bûne ne destpêkê ev ya bûye. Her Kurdek derket di bin dext û fişara PYD de malek Ereb ket dewsa wan de. Li Qamişlo û li Dêrikê û li Amûdê û li Dirbêsiyê û Serêkaniyê û îro roj em anha wan biryarê çewt em anha berhemê wê dirajnin. Eger heye di rojên pêşerojê de civînek berfireh di navbera we û PYD'ê de were encamdan. Civînek? Civînek di navbera we û PYD'ê de. E, kengî? Derbarê yekrêziya nav mala kurdî. Ême em em pê ji xwe. Ji ber ku te daxwaz kir te got em dixwazin bi PYD'ê re rûniştin. E, em PYD'ê di bin garantiya dewletê xwedî rol û xwedî bandor û ser serê wan Amerîka û li ber wan re jî Herêma Kurdistanê wek zêdeyî carekî wan jî Tekîd kiriye ew jî muşkile li ba wan tune, ême jî em pê xweşhal û kêfxweş in. Wextê yekî wek cenabê serok serpereştiya wê bike li gel dewletên mezin em li destpêkê de her yekî ji me bibêje çi bûye û çi nebûye. Nabêje nabê 40,000 şehîd çûye ez bibim şerîkê wan e. Nabê ev girtiyana bimînin û ez vê bêjim deka bira ev girtiyana li vê dê bin heta. Ev girtiyana hetanî çarenûsa wan diyar nebe û xuya nebe ê min ez wek kesayekî, wek şexsekî ji partiyek ji Partiya Encûmena Niştîmanî Kurdî ez dibêjim ê me em ê cerîmetê bi heqê van xelka û va û ela bikin û van zarokê ku çav nerîna bavê xwe dikin em ku em herin tiştekî bikin tu yekrêziyê bikin heta çarenûsa wan diyar nebe. Birêz Newaf Reşîd, Endamê Nûneratiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Herêma Kurdistanê, Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas. Belê temaşevan hêja li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ez ê berê xwe bidim Hesekê li cem nûçegihanê me Dara Ebdo. Dem baş Dara em dixwazin tu bêhtir ji me re behsa gerên hevbeş yên Rûsî û Tirkî û Emrîkî di van rojên borî de tu ji me re bikî. Belê dem baş Şêxo. Ji xwe Van rojên dawî dikarim bêjim yanî li bajarê Til Temirê bi taybet ew gelekî tekezî li ser dibe ji hêla Rûsya jî ji hêla Amerîka jî vên van demê dawî. Ji xwe van du rojên dawî de yanî di qafîleyê Rûsî jî hatin diyarkirin Ku li gundê dîkê bêhtirîn xwe bi cî kirin yanî wek alî wek te'ma a eskerî bû û leşkerî bû li gundê dîkê li dikeve rojavayî bajarê Amûdê. Yanî tişta em bêjin Rewşa meydanî di van rojên dawî de ji xwe teqîn çênebûne li gundewarê Til Temirê jî û li gundewarê ê Zirganê jî. Lê dikarim bêjim yanî tişta herî girîng vê dawiyê diyar e wekî Amerîka wek hêzek Tehalifê wekî yanî dixwaze dîsa vegere Til Temirê. Yanî dikarim bêjim vê dema dawî vê dema dawî ji xwe yanî em bêjin mudereê Emrîkî ê leşkerî li hundirê bajarê Til Temirê berî du roja hatin dîtin. û ji xwe wan ew leşkerên Emrîkî jî ji xwe rê nedan Rûsya, mudareê Rûsî got derbasî hundirê bajarê Til Belê Temirê Dara bibin. em dixwazin bêhtir tu ji me re behsa nakokiya ku di navbera hêzên Rûsî û Emrîkî bikî ku li bajarokê yan jî bajarê Til Temirê rû dabû. Yanî tişta ku rû da hêzên mudereêt Emrîkî li hundirê bajar bûn û ê ê ê ê Rûsî dixwestin derbasî bajar bibin lê ê Emrîkî. Rê nedan wan, rê nedan wan heta astekê yanî wek lêdana desta jî çêbû navbera herdu leşkerên Rûsî û Emrîkî û dûr piştî wê jî esayîşê Til Temirî jî yanî wek tedexul kirin wek wek bûn navçî navbera herdu leşkera piştre leşkerên ê Emrî ê Rûsî paş de vegeriyan. Û paşîrê wek leşkerên Emrîkî ji xelkên bajarê Til Temirê re gotin, gotin em em ê vegerin em ê vegerin Til Temirê û Til Temirê em nahêlin bin têkev bin destê Rûsyê û û û û û rejîma Sûriyê. Yanî xelkê xelkê ku derbeder bûne dara Xelkê ku derbeder bûne ji Til Temirê ji gundewarên wê hêdî hêdî vedigerin navçeyên xwe. Ê Til Temirê bi xwe yanî ez dikarim bêjim heta astekê baş vegeriyane. Lê gundewarê Til Temirê cê ku xetê temas tê de hebin, gundewarê ê Zirganê hîna venegeriyane bajarê xwe ji ber yekcarna teqîn çêdibin. Yanî yekcarna teqîn çêdibin ji bo vî hawî heta yanî venegeriyane. Lê ev du roj in rewş aram e Dara. Ev du roj in rewş aram e û tu şer rû nedane. Rewş aram e. Ev du roj dengê teqîna nayê. Lê yanî ne zelal e. Yanî yanî heye ku piştî saetek din teqîn çêbibin. Pirsgirêk yanî Til Temir îro bi xwe yanî wek bajarekî rewşa wê ne diyar e. Yekcarna Rûsyê lê diyar dibe, yekcarna hêzên Emrîkî lê diyar dibe, yekcarna hêzên rejîmê lê diyar dibe. Ev pirsgirêk yanî pirsgirêkekê ku ji milet re çêdike ku ne diyar e ku wê ev bajar bi taybet wê yanî wê di bin destê kîjan hêzê de be. Ji bo wilo yanî rengekî nearamiyê çêdike li ba milet. Belê. Belê. Dara li ser mijareke din, birayên Mesîhî çawa cejnên xwe pîroz dikin? Li Hesekê, li parêzgeha Hesekê bi giştî bêjin Qamişlo, Til Temrê çawa cejnên xwe pîroz dikin? Belê. Ez dikarim bêjim yanî yanî xiristiyan ê ku li Hesekê bin yan Qamişlo ya li Til Temirê de îsal ji xwe yanî cejna ku 25 zayîna yanî Mesîh 20 êvara 25 vê heyvê anîn cî lê ne bi rengekî wek salên berê yanî ne bi wê kêfxweşiya berê yanî ew darê û wek ruhniyê ku datînîn li cada vir di wê de yanî ne wek kêfxweşiya berê bi rengekî gelkî ez dikarim bêjim yanî gelkî teng ji ber çi ji ber ku nû wek ev êrîşên Tirkiyê û gelek ji wan penaber bûne ji malên xwe yanî wek rengekî hiznê rengekî nekêfxweşiyê li cem wan diyar in. Ya din dikarim bêjim ev îsal wek yanî pêkhatiyên û wek rêxistinên misilman wek yanî partiyên kurdî ew jî bi wan re hevbeşî kirin, ew jî bi wan re çûnen kenîsa ji bo vê ahenga a gog 20 ahenga serên salê cejnên xiristiyana wek yanî kêfxweşiyê têxin dilên wan û em jî bi we re beşdarên vê kêfxweşiya we. Lê dikarim bêjim bi geştî yanî kêfxweşiya serê salê cejnên xiristiyana îsal ne wek salên berê wilo kêfxweşî bû. Dara amadekariyên serê sala nû çi ne? Deng pirs xwestka tu dubare bike. Dara amadekariyên serê sala nû serê sala 2020 çi ne? Yanî xelk amadekariyên xwe dikin, xwe amade dikin ji bo serê sala 2020an ahangan li darxînin yan amadekarî çawa birêve diçin? Yanî xwe wê xelkê yanî dikarim bêjim wê yanî sersala xwe wê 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 pîroz bikin wê cî bikin lê yanî yanî hîna ew yanî hîna çar roj mayî serê salê re hîna wext heye Got amade ya xwe bikin ji bo sersalê û ahenga serê salê lê yanî dikarim bêjim bi geştî ji ber vêyan rewşên ku nexweş li serê kaniyê û girê spî. û gelek penaber bûne. Ji xwe wê ez dibêjim wê ne wek salên berê bin wê wilo geş be. Belê. Gelek spas Dara Ebdo nûçegihanê me ji Hesekê gelek spas li ser zanyariyên te. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê kesekî bi kuştî di nava otombêlekê de hate dîtin û heta weke niha kujer nehatiye naskirin. Jêderên xwecihî ji ARK'ê re ragihandin ku li ser rêya navdewletî navbera her du gundên Elî Ferro û Girdîwar kesek bi kuştî di nava otombêlekê de ku nimreya Helebî bû hate dîtin. Wekû jêderên xwecihî dane zanîn ku ew kes hate hatiye kuştin xelkê gundê Girziyaratê Abbase ye û bêhtir ji pênc guleyan hatibû armanckirin. Heta weke niha sedemên tawana di derheqê wî de nehatine xuyakirin. Mîdarê Giştî yê Komkara Erebî dibêje ku niyaza welatên Erebî ji bo vegera rejîma Esed bo Komkara Erebî tune ye. Rojnameya The National ya Emîratî ragihand ku Ehmed Ebûlxês, Emîdarê Giştî yê Netewên Yekgirtî dibêje, Mijara vegera rejîma Sûriyê bo Komkara Erebî hate behskirin lê tu niyet li cem welatên Erebî nebû ku rejîma Esed vegerîne Komkara Erebî. Her wiha rojnameya navborî got ku Komkara Erebî sedemên zehmetbûna vegera rejîma Esed bo wê komkarê nedane xuyakirin. Hêzên Rûsî li bingehekê li bajarê Reqayê bi cih bûn. Medyaya Rûsî belav kir ku piştî vekişana hêzên Amerîkî ji bajarê Reqayê hêzên polîsa leşkerî yên Rûsî li bingeha gundê Til Semîn yê bi ser bajarê Reqayê ve bi cih bûn ku berê ew bingeh ya Amerîkî bû. Heman medyaya Rûsî diyar kir ku ji bo garantiya ewlehiya welatiyan polîsa leşkerî ya Rûsî li wê bingehê bi cih bûye. Serbar kir jî ku hêzên Rûsî wê ji vê bingehê dest bi gerên xwe yên çavdêriyê bikin. Bingeheke leşkerî ya Îranî li bajarê Bûkemel rastî topbaranê hat. Rawangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku bingeheke leşkerî Îranî li bajarê Bûkemel ya bi ser parêzgeha Dêrazorê li rojhilatê Sûriyê rastî topbaranê hat û ta niha jêdera wê topê nehatiye naskirin. Rawangeha navborî serbar kir ku ta niha tu zanyarî li ser ziyanên canî nehatine zanîn, herdem û demekê de bingehên Îranî rastî topbaranê ji aliyê nenas ve tên. Hevdemê serdana şanda Tirkiyê bo Moskow serdana Wezîrê Derve ya rejîma Sûriyê bo Moskow, çekdarên rejîma Esed bi piştevaniya Rûsya êrîşî li ser Idlibê êrîşên xwe li ser Idlibê dest pê kirine û grûpên çekdar bi tundî berevaniyê dikin di encamê de nêzîkî 100,000 sivîl derbeder û penaber bûne. Êrîşa çekdarên rejîma Sûriyê bi alîkariya Rûsya bo ser Idlibê dest pê kir. Grûpên çekdarên nava Idlibê bi giranî barevaniyê di ber Idlibê de dikin. Di encamê de jî bi hezaran kes mal û milkên xwe bi cî hiştin û berev sinûrê Tirkiye û Şama paytexta Sûriyê koç kirin. Her du ajansên Reuters û AFP dîmenên welatiyan belav kirin ku çawa mal û milkên xwe bi cî dihêlin û ji Idlibê derdikevin. Netewên Yekgirtî bi fermî eşkere kir ku di dema hefteya borî de 3000 kesî mal û milkên xwe bi cî hiştin û niha jî ew jimare gihiştiye 80,000 kes. Mebesta çekdarên rejîma Sûriyê kontrolkirina Idlibê ye. Rûsya di vê derbarê de alîkar e, lê grûpên çekdar yên nava Idlibê ku jimareya wan 60 heta 80,000 çekdar e, bi giranî berevaniyê di ber Idlibê de dikin û di encama şer û pevçûnan de sivîl der bi der dibin û dibine qurbanî. Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiye di gotarekê de amaje bi wê çendê de got ku bi eşkere binpêkirin li Idlibê dest pê kirine. Ew weke Tirkiye peyameke eşkere dane Rûsya ku divê ew êrîş bo ser Idlibê were rawestandin. Îbrahîm Kalin gotûbêjê Serokatiya Komara Tirkiye di kongreyekî rojnamevanî de amaje bi wê çendê de û got ku ew li gel Mosko li ser hêlin te ku bikaribin agirbestekê li Idlibê rabigihênin. Ji ber rejêma Sûriyê bi eşkere êrîş dest pê kiriye û hezaran welatî jî berev Tirkiye koç kirine. Ajansên nûçeyan yên cîhanî eşkere kirin ku mebesta rejêma Sûriyê ji kontrolkirina Idlibê ew e rêya Şam û Helebê pêk ve girê bidê, bi asanî bikaribe Idlibê dorpêç bike. Bajarokê Muaret Nu'man ku di bin destê çekdarên ser bi Ehrar Şam ve ye, şerekî giran tê de rû dide û çekdarên rejêma Sûriyê bi tenê 6 kîlometran ji navenda bajarê Muaret Nu'man dûr in. Li gorî zanyariyên medyayên ser bi rejêma Esed ve, amanca rejêma Esed ji kontrolkirina Idlibê nehiştina hêz û grûpên tundrew di nava bajar de, lê ya ku Tirkiye jê ditirsê, ji bilî hatina şepêleke berfereha penaberan bo Tirkiye, her 12 xalên çavdêriyên yên Tirkiye ku li Idlibê ava kirine dikewine bin metirsiyê de. Belê temaşevan hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya bultena xwe dubare ser rûçe. Serkirdeyekî ENKS'ê dibêje, wan daxwaz ji Amerîka kiriye ku bibe garantorê danûstandinên ENKS'ê û PYD'ê, lê Amerîka ew yek red kir. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi sedan malbatên Ereb li şûna Kurdan de têne bicîkirin. Li Kobanê û Girê Spî, Rûsya û Tirkiyê gereke hevbeş encam dan. Hevdemê gurbûna şer û pevçûnan li Idlibê û derbederbûna bi dehê hezaran grûpên çekdar berê xwe didin Lîbyayê. Li bajarê Qamişlo jî welatiyekî Kurd bi kuştî hate dîtin, hîn jî sedem nehatine naskirin. Her şad û bextewar bin.